Derbasî mijareke din dibim gelekî girîng e. Çi ye? Hikûmeta Sûriyê êdî rê nade Kurdan biçin Helebê yan jî biçin Şamê. Li ser xala kontrolê yan li ser seytereyan emin eskerî yan jî hêzeke din yan hikûmetê ve wan digire. Nasnameyên wan kontrol dike. Eger derket ew Kurd in eşkere dibêjin vegerin, wan vedigerîne. Wan ji otomobîlê yan ji basê yan ji kernegê yan ji polmanê dadixîne wan vedigerîne. Nahêle derbasî Heleb û Şamê bibin. Li ser xala kontrola emin eskerî ne tenê rêwiyên Kurd vedigerin. Şofêrên polmanan jî nabe derbas bibin eger Kurd bin. Yanî Tenê mafê ereban heye biçin Heleb û Şamê. Gelek welatiyên Kurd ji Rûdawê re piştrast dikin, yên ku xwestine ji bo nexweşiyê biçin Şamê yan Helebê ew hatine vegerandin. Xelk êdî niha neçar in bi riya balafirxaneya Qamîşlo berê xwe bidin Şamê. Ew jî bêguman heqê bilêtê gelekî biha ye. Kirya her kesekî bilêta balafirê 300,000 lîreyên Sûrî ye. Balafireke din jî heye jê re dibêjin Motion, balafira şehnê ye, barhilgir e, erzan e, nêzîkî 30,000 lîreyên Sûrî ye. Lê 500 kes lê siwar dibe. Li ser serê hev siwar dibin. Tenê li ser piyan eger cîb dest wan keve dikarin ser lingan bisekinin. Cîb dest wan nekeve jî li ser serê hev kom dibin heta ku digihên Şamê. Dîmenên zindî ji Qamişlo hene. Ev dîmenên stasyona otobîsê xelk berê xwe didin Palmanê dixwazin herin Helebê, Şamê. Ev dîmenê zindî ne ji bo Rûdawê hatine şandin. Hejmara ku hûn dibînin ne zêde ye ji ber ku ditirsin careke din paş va vegerin yan jî werin vegerandin ji xwe wê wan vegerînin. Em jî rojane bi xelkê re dikevin pêwendiyê ji me re dibêjin rica dikim hêvî dikin guh bidin vê mijarê ji ber ku mijareke gelekî girîng e. Ev malbatek ku niha li otobîsê siwar dibe ji kameramanê Rûdawê re dibêje ku mala wan bi xwe li Şamê ye bi serdan hatine Qamişlo dixwazin vegerine mala xwe lê tirseke mezin di dilê wan de heye careke din wan vegerînin Şamê û nehêlin vegerîne Qamişlo û nehêlin biçine Şamê mala xwe. Belê. Belê, ez ê biçim Qamişlo, Lezgîn Xelîl, endamê rêveberiya kompanya Heval ya otobîsan mîvanê min e kek Lezgîn. Bi xêr hatî. Bêhtir dixwazim hinek zanyariyên zêdetir bizanim. Bi rastî dixwazim em di vê bultenê de guh bidin vê meselê. Mesele bi xwe çi ye? Li ku derê têne vegerandin? Çawa têne vegerandin? Çima têne vegerandin? Ser çava kak Dilbixwîn ji te re û ji Qenata Rodaw re sax be. Yanî ev berî deh roja Ev mesele çêbûye çi însanê kurd disafire ji Qamişlo her Şamê ew Helebê wan dadixin wan vedigerînin dîsa Qamişlo ew ji Dêrikê bi ew ji Mebedê bi ew ji kibi mintîqa Cezîrê kamil xaseten kurd yanî ev ev mesele tiştik bi kaxetî yanî wereqî qerar derneketiye yanî kes nizane. Ev qerar îctîhadî ye, ew qerar ne ji meclis rîasî ye. Ekîd ev. Çawa nas dike ew kurd in kek Lezgîn? Yanî tehde gelek li miletê kurd bû. Dixwazim sûret ji min re şerh bikî. Niha disekinînin, basê we disekinînin, basê we disekinînin. Polîs e yan muxaberat e dikevin hinderî basê yan xelkê ji basan dadixin. Li nifûsê wan dinêrin çawa dizanin kurd in? Yanî çawa dikin? Temam kak Dilbixwîn. Ew ma'bere fîşê dixin. Li hewya dinerin navê wan xuyayî nav. Nav yanî nav bêje Mesûd, Lazgîn, wek Dilbixwîn, Dilxweş ev hemû nav kurdî ye. Bê ku li hewiyê jî binêrin wan dadixe. Aha. Aha. Baş e. Eger nexweş hebin. Taban ev ma'ber ev ma'bera Ma'ber ku derê? Nexweş hebî jî vedigere kurd. Aha, aha. Nexweş bijî. Ana ez. Qerara wan kak Dilbixwîn, qerara wan a berê derketiyê nexweş û tirlab tenê dirin Şamê û Helebê. Teqrîr tibbî wan re ye. Dirin go kurd bin wan dadixin vedigerin. Nexweş bi, talib bi jî vedigere. Hemû tirlabê camian in, ê go dektor dixwîne, ê go mendis dixwîne wan dadixin. Aha. E baş. Li van li ser hemû hacizan ev tişt heye kak Lezgîn yan jî li ser hinek hacizan? Na, ev piştî me'berê xelas dike hacizê berî esriya, hacizê keyê ê emin eskerî ew wan dadixe. Aha, aha, aha. Kesên ixtiyar bin mesela yan jî kesên vedigerine mala xwe mesela mala wan li Şamê ye. Mala wan li Heleb e. Mesela niha min hinek dîmen dîtin aîle dixwaze vegere mala xwe li Şamê. Îqama wan Şam be jî dîsa vedigerînin Qamişlo yan Dêrîk yan jî cihekî din. Ku Kurd bin vedigerin kak Dilbixwîn. Baş e we weke şerîket we qet muracaet Kurd bin nekiriye. vedigerin. We qet muracaet nekiriye ji ber ku hûn jî ji vê yekê hem zerarê dibînin. Iş. Hem jî karê we ye. Qet we tu daîreyên hikûmetê muracaet nekirine ev mesele çi ye? Ê mesele kak Dilbixwîn ew dibêjin kema tu dîn tu dan. Aha. Ew dibê kema tu dîn tu dan. Dibêje hûn jî me'ber a dibê me'bera we a hevala, me'bera me a kurda dibê ê me jî vedigerînin, ê Şamê vedigerînin, ê Helebê, ê Latqiyê, ê Dêrê wan vedigerînin. Întîqam e. Baş e eger meselen şifêrên we eger kurd bin çawa dibe? Şifêr Kurd ana min nema dişînin heval kak Dilbixwîn. Şifêrê Kurd narin. Do kak Dilbixwîn do hede do hedesik çêbû, do hedesik çêbû Rafîdên şifêrê Rafîdên Kurd bû. Rafîdên teban ê ê ê Mesîhiyayê şifêr Kurd bû. Wîna ser haciz daxistin. Got divê tu vegere. Ew rikab xistin xêr bas çû Şamê û ew bas û şifêr vegerandin. Aha. Baş e, ê ku ji Şamê werin yan jî ji Helebê werin çawa dibe? Kurd bin yanî. Ê ku ji Şamê werin ji Helebê werin Kurd bên aliyê Qamişo ban naştexilin. Aha. A tenê ji tenê ji mentiqê we ji herêmên Kurdî dema ku derbasî aliyê hikûmetê dibin. Temam, bes ji mintiqê me ji ji Dêrik heya Hesekê çi însanê Kurd here wê vegere. Baş e. Te'de ewelî ana kak Dilbixwîn te'de te'de li milet jî bû, te'de li milet bû û te'de li şerîkata bû. Aha, aha, aha. Yanî berê basê me 44 rakibî diçû. Bi 44 rakibî diçû. A VIP 29 rakibî diçû. Ana basê me bi deh rakiba dire û bi 12 rakiba dire. Yanî te'de gelek li milet jî bû û şerîkata bû. Yanî kak Dilbixwîn ewela wê teban pêşê rikaba daxistin, ê misafir ê kurd got çû wan daxistin. Ana piştî piştî wê qerarê ana îca şofêr û mirafiq dadixin kurd çê nabe. Yanî em dibêjin îca belkî sibe teban ev kerra îca me belkî sibe diz be bê şerîkatê kurdî jî çê nabe misafirin. Divê helik ji vê mişkilê çê bibe. Divê hinek tedexul bibin. Aha yanî ev jî Kerem bik. Neheqiyeke li xelkê dibe. Nexweş hene, xwendevan hene, kesên ku diçin îmtîhanan hene, malên wan li wir hene, zarokên wan li wî alî mane, li Helebê li Şamê mane. Neheqî ye. Hûn dikarin yan jî em dikarin dengê we bigihînin wan parlamenterên Kurd ku li Parlemana Sûriyê parlamenter in, divê ewana jî êdî xwedî li heqê we derkevin, we biparêzin. Tiştekî din dixwazim bizanibim, xerîta çûna di navbera Qamişlo û Şamê de çawa ye? Yanî berê çend saet bûn, berê hûn çawa diçûn, niha çend saet in, niha çawa diçin? Kak Dilûxwîn, berê xerîta wê berê diçûn Şamê, ji vir heya Şamê heşt saet bû. Heft û nîv bû. Heşt saet hed eqsa digiya Şamê. Rê vekirî bû, rê xweş bû. Ana rê gelkî zehmet bûye. Gelkî zehmet bûye. Ana bi hevdeh saeta û 15 saeta digihên Şamê. Oo, gelek e. Hûn niha çawa diçine Şamê? Meselen basên we di kîjan bajarî re derbasî Şamê dibin? Basê me ji Hesekê derdikevin ser riya Ebyed, Ebyed dinin Reqa. Reqa, Tebga, Me'ber li wir ji wir derbas dibe Selemiyê, Humus, Şam. Rêa min in riya çûn û hatinê di navbera Qamîşlo û Şamê de. Çilo kak dibixwî? Rêa min in yanî xeter li ser rê tune. Xeter ana tune ye, xeter tune, hewaciz henin, hacizê hevalan in. Xeter tune. Bes xeter ser riya de heye, riya ke riya dêrê ew rê xweş e teb'an zift e heme xweş e û baz te'de lê naye, rikab te'de lê naye, erê saetek zêde ye bes ew rê xeter e. Em di wê riyê dinarin. Wê de muşelleh henin, Yanî îsabat henin em di wê riyê dinarin ji bo xatirê rikabê me aciz nebin, mirtah bin, em xeterê neynin ser miletê min yê Kurd ew ke Ereb û le Mesîh û lê çi be. Em hîfazê ser wan dikin. Her rakibek bi çi qasî diçe Şamê? Rakib ê VIB bi 32500 yê VIB. Tenê çûn. Baş e kak Lezgîn mesela teyara teyara ke teyara motion heye motion. Ew çi ye ew mesela teyara motion a ku ji Qamişlo diçe Şamê? Kak Dilbixwîn ev teyara yûşin ev ê şehin e. Aha. Ê şehn e, ê ê mueddat eskerî ye, ew dibin û tînin. Teyib alem feqîr in, nikarin bi tiyarê ecnîha herin, ew bi tiyarê Sûrî herin ên heqê 250, 300 heza wereqe, alem feqîr in, alem tilab in, alem nexweş in. Xwe davên yûşin, dirin yûşin bi 30 hezarî, 35 hezarî wek a basê ye, bes behdele ye. Yanî ana kak Dilbixwîn got Go ev ti go go ev qerarek rîasî bûna ji ji meclis rîasî derketa wê teyare jî kurd meni'h bikirina. Belê. Teyare kurd dirin dirin yûşin dirin bi ecnîha bi teyarê sûrî dirin şamê kes wan naşteqile. Bes ana a me'bereya ev hewacizê me gelek xeter bûye û Û em divên ku hûn helkî jêr bibînin ser ya Rûdawê berlemanê min yê Kurdî ê di berlemana de divê hel bibe. Belê. Berlemanterê parlamenterên Kurd hene endamên parlemanê yên Sûriyê ne Kurd in ji cem we çûne Şamê bûne parlamenter. Em ê xwe bigihînin wan em ê îro sibe bawer dikim Em ê wan re biaxivin û binêrin dikarin vê meselê çareser bikin û bibin alîkar û heyf e yanî netîcê de siyasetê hemû deyne aliyekî lê xelkê sivîl diçin û tên yanî hemû nexweş in weke min got. Zor zor spas Lezgîn Xelîl endamê rêveberiya kompanya Heval ya guhestinê mîvanê min bû. Te dixwest çekî bêjî? Kak Kak Dilbixwîn Bes hedesek dî çêbû, hedesek di Bêje kerem. Ji bo dizanim ev hedes teban rastî bû. Xortek ji mukewin erebî bû, ereb bû, yanî ew jî basê me çûbû. Ew di nav Kurda de ye. Ew mintîqakî Kurd in, ew jî bavî wî jî teban ereb bû, ew jî di nav Kurda de bû. Ev xort, ev xort navî wî Mesûd bû. Erê. Xort. Bavî wî bavî wî gelek kêfa wî ji Kurda dihat, ji Serok Mesûd dihat, navê layê xwe kir Mesûd. Erê. Ev xort bi me re basê re çû her Şamê. Her Şamê giya haciz wîna daxistin, hewya wî nerîn Mesûd kir dîn tê. Got got Kurd dakev. Xort go jêr got go ez go ez Ereb im bes ez di mintîqa Kurdî de bim bavê min navê min kirî Mesûd na van de wilo go na xelas Mesûd tu Kurd i veger. Ew xort vegeran û ji mukewin Erebî bû yanî Ereb bû ji birayê min yê Ereb bû. Belê. Gelekî spas. Ev jî hedes ev jî hedesek heye ev hedes yanî gelekî gelekî muhim e. Neheqî ye gelekî spas Lezgîn Xelîl endamê rêveberiya kompanya Heval ya çûn û hatinê ya veguhastinê ji Qamîşlo mîvanê min bû. Zor zor spas.